Dema xweş be bînerê me yê hêja, temaşevanê me yê ezîz ji dewamkirina dosya ku me destpêkê dabû destpêkirin em bi hev re ne. Bînerê me yê hêja, temaşevanê me yê ezîz îro di dosya xwe de em li bajarê Dêrikê ne. Li vî bajarî jî gelek dayikan Rêber Abdullah Ocalan dîtibû. Her wiha em ê nerîna wan jî di derbarê salvegera komploya navdewletî li ser Rêber Abdullah Ocalan nas bikin. Belê bînerê me yê hêja niha jî em li gel Iyadê Suad in ku Iyadê Suad jî ji wan dayikê ku ji dema Rêbertî hatiye girtin cekên reş li xwe kirine her wiha Iyadê di salên notî de Rêber Abdullah Ocalan dîtiye ka em bi hev re Iyadê nas bikin dema ku çûne cem Rêbertî bi çi awayî çûn bi çi şeklî karîbûn xwe bigihênin serokatî her wiha niha ji bo salvegera komploya li ser Rêber Abdullah Ocalan jî çi dibêjin em bi hev re nas bikin Iyadê destpêkê ji bo te dem baş. Dem baş yadê. Gelek spas. Yadê îro em bûne mêvanê de ta ku em wê çîrokê nas bikin ku we di salên notî de çûn ziyareta Rêber Abdullah Ocalan. We serokatî li ku derê dît û hûn çima çûn yadê? Te dît wê demê hinek dayikan karê cebhewî kiribûn heya çûn, hineke dî çûne ziyaretê. Em wê hinekî bi kurtasî ji te nas bikin yadê. Ji xwe em wî wextî me karê cebhe dikir em cebhewî bîn û grûpê me yê dayikê aşîtiyê jî hebîn ez berpirsiyara grûpê dayikê aşîtiyê jî bîm. Ha ha nû kavalê me avad kirin. Ema em demê noto yekê pazdehê tebaxê hate xwestin ku em herin hevdîtina hem Rêber Apo û hem jî pîrozbahiya pazdehê tebaxê em pîroz bikin. Ez hingî çûm Libnanê, em çûn Akademiya Masum Qorqemas. Ji xwe em wê şevê Libnan man, em sibî çûn derengî şevê em çûn wê dê. Em sê şeva li wê dê man. Ema pîrozkirina pazdehê tebaxê demê milet hemî hazir bî. Yanî nikarim bêjim milet çiqas hazir bibî. Heta tu bêjî milet hazir bibî lê welê kemiyekî mezin heta serokatî da xuyakirin. Yanî ji 15 hezara pêk het heta 50 hezara re derket. Got ev gelê hene yê li vê de hazir bî lê ema mixabin pîrozbahiya pazdehê tebaxê em ser axa xelkê ne heke em ser axa xwe welatê xwe bana yê hên xweştir ba. Ema borînin ew tesîra wî ya hatina wî gotina ewil silam kir milet û ev gotin got tesîrekî gelek li min hate kirin hem dîtina serokatî ji xwe me hingî nedigot Rêber Apo me digot Serok Apo. Hem tesîra dîtina Rêber Apo li min hatî kirin û hem jî tesîra axaftina Rêber Apo li min hatî kirin ku heger em pazdehê tebaxê li ser axa xwe pîroz bikin wê hîn xweştir bê. Di wî wextî de min barekî giran li ser milê xwe dît. Min got divê em hîn bêhtir kar û xebatê xwe xurt bikin, bikevin nêv lev û tevgerê de heta ku salvegera were em pazdehê tebaxê li ser axa xwe pîroz bikin. Belê. Ya te hûn wê demê dema Rêber Abdullah Ocalan tenê we wê carê ew dît? Yanî di wa her sê roja de yan di nava sê roja de we çend cara ew dît? Na, di nava sê roja de êvarî ji xwe axaftin kir heta teqrîbê saet bî yek duwê şevê. Yek duwê şevê hêdî kesî nezanî kî de veçû. Ema got heçî malê wan nêzîk bin bila biçin û heçî bivê jî bila biçê lê ema malbatê şehîda bila bimînin vê dê. Hingî wî wextî de jî di heştî û hefta de birakê min şehîd ketibî. Birayê min heştî û pêncê çûbî, heştî û hefta şehîd ketibî. Belkî şehîd ser tilhê destan hûn dikarî bijmêrê. Yanî şeşa, hefta, heşta bîn malbatê şehîda. Ji ber welê em mal wê dê sibî jî û yê mayî li wê dê jî gotî em naçin. Mal wê dê heta sibî hinek sibhî çûn û hinek jî wê şevê çûn. Ema malbatê şehîde jî man wê dê heta sibî welê bî derengê sibhê şoxlê saet deh, yazdeh. Rêberetî hat carek dî me dît. Belê yadê me ev naskirin hat di salvegera komployê de ku 24 salê xwe xelas dike. Ew qat tecrîdeke giran jî li ser Rêber Abdullah Ocalan tê meşandin. Yanî em meyze bikin tu serokan di dinyayê de wek ji bo mafê jinan wek rêbertî tu kesî kar û xebat nedaye meşandin. Erk û berpirsiyariya ku dikeve li ser milê jinan di demeke wiha hesas de ku rêbertî di nava çar dîware de ye û tecrîdeke pir giran li serê tê meşandin. Ji bo dîlgirtina serokatî pazdehê sibatê ji ber em niha ber û pazdehê sibatê jî diçin. Pazdehê sibatê li ser me rojekî reş e. Taybet jî li ser jinê rojekî reş e. Çima li ser jinê rojekî reş e? Ji ber 27 serhildanê me çêbîne tenê jinê di nêv şoreşa PKK'ê de. Cihê xwe girtiye. Belkî Leyla zane di li ber hikmê Sedam û zilma Sedam de serî hildaye. Lê ema bi tena xwe. Ne bi rêberiya kesî, ne kesî jê re got tenê ew îrade û baweriya wê di jin divê hêdî serî hildê. Jin jî bêje em hene û em ê hebin. Yanî me hemiya dît Sedam Hisên çi ji Leyla zane kir. Ema jinê tenê hebûna xwe di nêv hebûna PKK'ê de dît û di nêv fikr û felsefa Rêber Apo de dît. Ji ber welê em dibêjin rojekî reş e li ser cîhanê hemiyê û taybet rojekî reş e li ser jinê ji ber çi ku di hatina PKK'ê de di hatina Rêber Apo de îrada jinê hate pêş. Hêdî jin bî xwedî îrade, hêdî jin bî xwedî bawerî, hêdî jin bî şoreş. Dema jin bî şoreş û ji xwe şoreşa Rojava jî bi navê jinê ye. Yanî bê em bêjin jî jin bîye şoreş, jin şoreş bi xwe ye. Ji ber welê barekî giran bêhtir li ser milê jinê ye. Yanî jin gereke şev û rojê li ser linga bê. Jin wextê xwe saetkî bi mala xwe û zarokê xwe re veqetînê ê her heşt saetê xwe yê dî di nêv şoreşê de bê û ji bo Rêber Apo bide şixulandin, di nêv kar û xebatê de bê, di nêv lev û tevgerê de bê. Jin dikare mala xwe û karê xwe hêdî ji hev cuda bike. Her tiştê xwe dikare bike şev. Heta xwarina xwe, heta şûştina cilê xwe, heta berşûştina xwe. Yanî her karê xwe yê malê dikare ew saeta ku li mal bê bike şev ji ber çi ku wextê xwe yê bêhtir bide şoreşê û bide xebatê ku Rêber Apo azad bike. Heger ku jin karê xwe yên bêhtir nede şoreşê û nede xebatê û nede lev û tevgerê Wê hinekî kêmayî bikeve karê wê de Rêber Apo wê nekarê zû bi zûyî azad bike. Ji ber ku heke Rêber Apo azad nebe jin bi xwe azad nabe. Heker ku jin azad nebe Rêber Apo azad nabe. Divê jin ewil xwe azad bike heta bikarê Rêber Apo azad bike. Divê xwedî îrade bê, divê xwedî bawerî bê, divê mebde'ê xwe ve girêdayî bê, divê şoreşa xwe ve girêdayî bê. Taybet şoreşa Rojava bi navê jinê ye, hêdî sekina jinê bi şev û roj divê nebe. Belê adê ev dewletên komploger çima heya niha tirsa wa ji Rêber Abdullah Ocalan heye? Em meyze bikin ji dema dîlgirtina Rêber Abdullah Ocalan û heya roja me îro komplo bi gelek cûreyên cuda dewam dike. Em li Çiyayê Kurdistanê meyze bikin rojane êrîş hene, li Bakur, Rojava û Rojhilatê Kurdistanê jî rojane di nava êrîşan de ne. Yanî wan dixwest ku di kesayeta Rêber Abdullah Ocalan de gelê Kurd û tevgera azadiyê tune bike. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Ji xwe demê Rêber Abo Dest şoreşê kir, ev komplo li hember dest pê kiriye. Yanî saeta ku dest şoreşê kirî dest pê kiriye ji ber ema di şexsê Rêber Apo de demê hevalê Heqî Qerar şehîd ê xistîn ewa got wê niha çar însan in şeş însan in wê niha werin cinazê xwe rakin em ê her şeşa jî ser cinazê wî tine bikin û wê hêdî şoreş bitefê. Lê ema fikir û felsefa Rêber Apo zanebîna Rêber Apo Got hevala neçin cinazeyê hevalê Heqî Qerar ve pîlan li pey pêşiya me hatiye danîn, em nekevin vê pîlanê de û nekevin va muamerova xapandinê dewleta Tirkî de û kesê ku destekê dide dewleta Tirkî û heta weke niha muamera li pey muamere û pîlan pey pîlanê li hember Rêber Apo hatin destpêkirin. Mesela niha dîlgirtina Rêber Apo taybet em bêjin pazdehê Sibatê, Ji ber demê ewa got ev pîlana me ya dawî ye, em ê Rêber Apo dîl bigirin, yan em ê tine bikin yan em ê bêxin zêndanê de şoreşa wî bi derbekî bişkê. Lê ew dizanin tenê Rêber Apo ne şexs e. Bila bizanin Rêber Apo ne şexs e. Rêber Apo fikir e. Rêber Apo rih e. Rêber Apo jiyanê çêkiriye û jiyan çêkiriye. Ew jiyana çêkirî daye cîhanê. Ne tenê maye bi wî re. Daye cîhanê hemî. Ji ber welê demê Rêber Apo dîl hate girtin kete di zêndanê de nîvê behrê neqeba çar dîwara de ewa got 28 serhildanê Kurda çêbîne tenê me serok û rêberê wa yan tine kirine yan jî me girtine ew şoreşê wa li boşê çûne. Lê şoreşa Rêber Apo Debê em va tiştan dibêjin em nedibêjin ku serokê va şoreşa xayîn in na. Ne ku xayîn in lê ema Rêber Apo her du rê bi hev re dan meşandin. Her du dest bi hev re şixulandin. Ema şoreşê me yê ku hatî destpêkirin tenê destek bî, destê mêr bî. Ema şoreşa Rêber Apo, şoreşa Partiya Karkerê Kurdistan her du dest in. Her du ders in, her du ders in ji ber welê komplokera hêdî heta karî û ji quweta we hat hêdî komployê xwe zêde kirin. Hêdî qumeta xwe ya xiyanetê pêş de dan. Pêş de dan demê Rêber Apo girtin dî bi hezara, dî bi melyona bi hev re rabîn got Serok Apo ne şexs e, Serok Apo fikir e, Serok Apo azadî ye, Serok Apo însanetî ye, Serok Apo mirovahî ye. Piştî hikmê dayînê ser 24 sala re hêdî di qewanînê dinyayê de qedexe ye wek ewa gotî serokek weke Rêber Apo bimîne di binê zindanê de gerek hêdî berae bibe werê berdan. Hêdî piştî 24 sala hikim jê re nebe gerek hêdî azad bijî. Ji xwe niha azad e. Bes ema fîzîkî ne nê me de. Yê ne azad em in. Yê ne azad em in ji ber em nikarin bi wacîbatê wî rabin ku em bikarin wî fîzîkî azad bikin. Ema fikir azad e. Fikir azad e lê ema ya di diwa. Ema niha di qanûnê dinyayê de. Madem ew dibêjin em li gor qewanîna diçin. Em ji bo însanetiyê mirovahiyê em kar û xebatê xwe didin meşandin. Yekî weke mafê mirova, yekî weke CPT, yekî weke Umil Mitehîde dibêjin em ji bo însanetiyê xebatê xwe didin meşandin. Em ne girêdayî kesî ne. Ema emrê wî derbasî 70 sal e bî. Qewanîna de nayê qebûlkirin yek emrê wî 70 sal hêd zêndanê de jiyan bike. Gereke hêdî fîzîkî Rêber Apo azad bibe. Ema ya sê ya. Ema niha CPT dibêje ez serbixwe me. Ema CPT ne rastî dibêje ne serbixwe ye. Qewanînê xayîn û bêbexta tev digerê. Qewanînê dewleta Tirkî Erdogan tev digerê. Ji ber heger serbixwe bê wê herê serel Îmralî bidê. Ew girêdayê CPT ye. Ji ber çiku CPT gotiye demê Abdullah Ocalan kine vê dê de hêdî azadiya Abdullah Ocalan min ve girêdayî ye. Bi devê xwe gotiye. Ema niha hêdî tenê ne darewal dinyayê dike, darewal me jî dike. Darewal kesê welatparêz jî dike, darewal miletê Kurd jî dike. Berî heft heşt heyva CPT got ez çûme cem Abdullah Ocalan. Ema got ez daxuyaniya xwe niha dadim, helwesta xwe niha naynim ser ziman. Berî heyvekî aniye ser ziman. Nûka dibêje ez neçûme min nedîtiye. Yanî piştî nedîtî, piştî heft heyvan nûka darawa di duwê dike dibêje ez neçûme min nedîtiye. Ez wexta çûyim jî min nedîtiye. Niha em serokê xwe dê fikr û gumana de ne. Em ji rêberê xwe dê fikr û gumana de ne. Hêdî rêberê me gereke azad bibe. Em dibêjin ev e 22 heyv e. Ket 23 heyva de. Hexta du salê wî timam bibin. Hêdî hevdîtin jê nînin. Agahî jê nînin. Mihamî ser de naçin. Malbat hêdî denga nake. Em ne fikr û gumana de ne, em niha vê dawê li kî dikin, em niha vê dawê li CPT dikin. CPT gerek herê Îmralî fekê ka dorma Îmralî çawa ne. Divê ew herê hevdîtina çêkê. Divê ew herê talebiya azadiya wî biqedimînê. Divê ew herê qebûl neke bêjê 70 sal derbas kir, hêdî qedexe ye, memnû e însanek piştî 70 sala bimîne di zêndanê de û di nîvê behrê de. Ema heger ku ew vê tişta henê nakin, bila helwesta xwe jî zelal bikin. Yan em bi xiyanetê re ne, yan em bi însanetî û mirovahiyê re ne. Ji ber çi ku ew zanin Rêber Apo însanetî ye, ew zanin mirovahî ye, ew zanin biratiya gela ye, ew zanin yekîtî ye. Ev hemî. Belê bînerê me yî hêja û ezîz niha jî em li gel dayika Rebîe ne ku dayikê jî di salên heştê de rêxistin nas kir, tevlî nava rêxistinê bû û heya roja îro bê navber kar û xebat dide meşandin. Dayika Rebîe di salên notî de jî Rêber Abdullah Ocalan dîtibû. Em bi hev re çîroka dayikê destpêkê guhdar bikin. Her wiha niha ji bo salvegera komploya li ser Rêber Abdullah Ocalan jî dayik çi dibêje em bi hev re lê guhdar bikin ya dê ji bo we dem baş em çîroka te guhdarî bikin. Dem baş hevala min. Ez serokatî me çawa nas kir? Wextekê em ê Naskirina wî dibêjin. Wextekê em mala me li Tirbespiyê bû. Yek hebû jêr digotin xerîb. Merivê xwediyê hewşê bû, em di hewşê de bûn. Digo em tila bin, em ji bakur da ketine. Yekeyî navî Evdela Ocalan e. Got niha em li cem Libnanê em xwe perwerde dikin. Li cem ew Akademiya Masûm Qorqomaz. Na berî wê ew ew cîkî ereba hebû cîkî Felestînî aliyê Felestîniya. Ee em li cem wan xwe perwerde dikin. Got wî hezirî bik carna jê got şekal tune ne em têxin nigê xwe de em bi kîsa dixin nigê xwe û em dimeşin. Min digot ne rast e. Ma ev qas hewre rabûne û şikestine û ji nêv de ya vê evê min guh neda xeberê bi rastî min guh nedayê. Piştre em bû 91. 91 em gelek jin li ji Dêrikê em çûn cem serokatî. Wê çaxê zarokek me biçûk jî min re bû jêr digotin Diclê. Em pêr çûn em çûn serok ewilî hifle ji me re çêkirin berî ge em herin serok bînin û dû re em ketin ereba em çûn saha gecê Tirbe hevalê Hemze lê. Wilo sahe gurover bû, dorayê tev çiya bû. Em çûn wê derê, em li wê derê wê şevê razan û wê şevê bi şev serok derket iştexilî, saet yazdê şev. Wê çaxê min nikarîbû ez herim, zarokê min ê biçûk desêm bû. Gelek milet çûn. Gelek miletê me yê Efrînî ya zarokê xwe hiştin û çûn. Ew zarokê wan bû cayê ketin digiriyan war warê wa bû wê şevê saet yazdê şev. Axir bû sibe em hatin sahê gola serok çû. Min gola bi xwe ez ê li vir bim heta serok wer. Serok ez nebînim ez ez ê li vir bim. Wala bû saet yazdê nîro milet heme rûniştî milet rûnandin û me dî serok derket û lo ber şibakakê iştexilî. Wextê serok derket yek kobanî ji hişê xwe çû. Dayikek. Hema her wilo kir wilo kir û çû ber bi serok di. Wê çaxê serok yek rê kir ku her bêjî bila bi sekin sekinandin rûnandin. Serok gelek îştexilî got hûn hatine vir û dewleta tirkî nêzîkî me ye û hema qumberakê bavê û ev qa milet ji bo çû hatine. Ma ji keyfa re milet difiriya. Piştre îştexaliya xwe xelas kir, serok di rêzê disekinî û yeko yeko dayika silav lê kir û xatirê xwe jê xwestin. Bi rastî jî min digot qey serok şewqek daye dinyayê. Ez wilo dimam ecêmayî. Em gelekî kêfxweş bûn û gelo heye ew roj were em dîsa serokê xwe di nav xwe de wilo bibînin û em kêfxweş bibin. Belê hedê Rêber Abdullah Ocalan ewqasî ji bo însaniyetê, ji bo mirovahiyê bang dike, ji bo azadiya jin jî bang dike. Lê dewletê komploger ew xistine di nav dorpêçeke pir giran de, di nava tecrîdeke gelek giran heya niha kes agahiyekê ji serokatî nagire. Belê hevala min, dewleta ev hemû ev ji dewlet ji serok ditirsin. Ji ji awirê wî tirsin, ji awa wî tirsin. Zanist serok dibêje ez ne ji bo kurda tenê dikim, ne ji bo kurda tenê dikim. Ez ji bo ereba dikim, ez ji bo filaha dikim, ez ji bo çiqa însanê bindest dikim. Ê serokatî ne gihama em bêjin ji bo Kurdistanê tenê dike. Bi rastî jî dewleta tirkî dewletek faşî ye, faşist e, gemar e û em ê bi serokê xwe re bin heta roja taliyê rojek emrê me hebe. Min du şehîd dane xwezî ez min heft şehîd dabana. Û ez bi xwe em em ê ji bo serok bikin heta dawî mişkila wî jê tirsin, ji serokatî tirsin. Fikrê serokatî alem qebûl dike. Alem qebûl dikin ne anî hema kurd tenê qebûl dikin. Bi rastî jî kombila wî hinkî zehmet bû. Wextê serok hat girtin di pazdeh şibatê de em li vê de li mala me bûn. Me jî me haziriya xwe dikir em herin Şamê, Libnanê gelek milet hazir dikirin. Me dî hevalekî me da devê derî û giriya. Di navê li ber televîzyonê bû giriya, bi rastî jî ema ez ketim dilê min borî. Min nema êdî xwe dît. Sê saeta belkî ez mam wilo hema wilo. Bi rastî jî em gelekî ser serokê xwe aciz bûn û înşellah em ê serokê xwe berdin wê di nav me de be û em ê kêfxweş bin û înşellah em ê Kurdistanê çêkin bêyî Hemdî Çeta û Erdogan û çetî wî. Û hevalbendê wî. Em ne'let dikin li wî û hevalbendî wî. Kî hevalbendî wî be em ne'let dikin. Ez karim vê bêjim hevala min. Belê adê ji xwe me ji bîr kir em ji temaşevanê xwe re bêjin ku tu helbestan jî dinivîse. Ez bawer im çend helbestê te li ser serokatî jî hene. Em yekê ji wan guhdarî bikin. Rast e, rast e. Ez bi rastî yekê helbestek ji Helebê ji mir şand. Got cîrana me çûbû ez bêjim a min e ne a min e. Ji Helebê camia gotibû ma cîranê we apoçî hene? Ji keçikê gotibû erê. Gotê vê helbestê bidiye. Ez nizanim kî ye ez nizanim. Bes wê çaxê dan nivîsandibû Apo mîna Lîlîn Hoşimîn. Ez mîca min kiriye Apo mîna Zerdeştê Kal. Apo mîna Zerdeştê Kal. Derdê me zanî. Apo birûska şeva tarî. Te şeq dayî vî warî. Apo xwediyê barê giran. Araratê Kurdistan. Ev rêstê cîhan. Apo hêviya bin dest û jara. Apo qilçê çavê neyara. Apo xwediyê gavê mezin. Apo xwediyê dilê mezin. Lêm bi te re mêr û jin. Mîna lehiyê dimeşin. Apo va tagir dada li Kurdistan. Kurdistan bûye volqan, bûye burkan, bûye xumîn, bûye gumîn. Lê kurmê darê, tev qirêj û gemarê, diweşin têne xwarê. Vane kurtêlxwer û seyên har, qurocî. Çav miç kirine, guh pêl kirine, rûniştin li ber terora neyaran. Nabîr in, nabehwerî ne, xwe difiroşin, xwe didoşin, wekî xiltê kuraxê dikolin li serê xwe dikin, wekî beriyê çol dijmin wan dajo dikê 40 qol, dikê 50 qol, mîna lehiyê şikestî, lê mixabin wek hevanek bin filitî, nabin ji bo yek tiştî. Spas hevala. Gelek spas Yadê di dawiyê de jî niha ji bo pazdehê Şibatê ku ji bo gelê Kurd û dostê wan rojeke reş e. Di dawiyê de hûn ji bo vê rojê çi dibêjin? Em jî vê rojê em jî ne'let dikin û şermezar dikin. Bi rastî rojekî pir giran li ser me dayika. Ji ber ku serokê me serokekî hêja bû û înşellah em ê serokê xwe di nav xwe de bibînin û înşellah wê derkeve bi izna Xwedê bi qaweta gêrîla û şehîda û çiqa kesê xebatkar. Ez karim vê bêjim hevala min. Belê Adêm te gelek spas dikin ku te dema xwe da me û tu bûyî mehvana me. Sax bî hevala min Xwedê were ser çavan. Belê şopînerê me yê hêja û ezîz me dosya xwe li ser çend beşan ji we re pêşkêş kir. Di beşa yekemîn de me welatparêziya dayikan nas kir ku ji kengê ve Partiya Karkerê Kurdistan nas kir, her wiha di beşê dîtir de jî dayika ku Rêber Abdullah Ocalan dîtbûn me bi hev re li çîrokê wan guhdar kir. Bînerê me yê hêja dayikan di nava gotina xwe de got ku bê serok jiyan nabe. Bi slogana Jin Jiyan Azadî wê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan serwer bibe. Bînerê me em li vir xatir ji we dixwazin, em gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.